Guhdarên hêja, îro ez ê beşeke bernama me ji rûpêlên dîroka serhildan û şorêşên Kurdan raberî vebikim. Li dîroka kesiyetiyan Kurdan de serokên serhildanan wek Şêx Seîdê Pîran, Pêşewa Qazî Mihemed, Sîmkoyê Şikak, Seîd Rizayê Dêrsîmê, Şêx Mehmûdê Berzancî, Mistefa Barzanî û hemû qeyremanê ku bingeha seyaseta xebata Kurdan damezirandine, rêçeke geş û giring hiştine dîroka şorêşên Kurdan yên azadîxwaziyê û serxwebûna Kurdistanê. Di bernama îroyîn de ez ê çend xalên giring dereqa malbet, kesiyetî û şêwirêşa Sîmkoyê Şikak were biaxivim. Îsmaîl Axayê Şikak yê ku piranî bi navê Sîmko an jî Sîmkoyê Şikak di nava Kurdan de hatiye naskirin, yek ji van rêvebira ye ku dîroka azadîxwaziya gelê Kurdistanê de xwedî rûmet û xebatek berçav e. Giringiya serhildana Sîmkoyê Şikak ku nêzî 25 salan dom kir, di vê rastiyê de ne ku piştî Şerê Cîhanê yê Yekemîn nêzî 50 selefê ji axa Rojhilata Kurdistanê li jêr desthilatdariya dewletê navendiya Îranê rizgar kir û mîna desthilatdarekî Kurd karê xwe yê hikûmdariyê dimeşand. Ev karê hon ku Sîmko karî hemû hêzên êl û eşîretên Kurdan li dora hev bicivîne, di vê serdema ku sîstema feodalîzmê li temamiya Kurdistanê de bi nîrê axatiyê dabû, karekî va hêsan nîbû. Kela Smaîl Xanê mezin, bapîrê Sîmko yê mezin, bavê Elî Xanê bapîrê Sîmko li nêzî çemê Barandûzê li herêma Urmiyayê ye. Gelewek şûnerwarekî dîrokî di nava Kurdan de weke ziyaretgehekê tê hesibandin. Şikak di Rojhilatê Kurdistanê de piştî eşîreta Kelhûr li herêma Kirmanşah, seroktiya eşîreta wê para axa Kurdistanê ne ku di çaxê desthilatdariya Qacarî û peylevan de li Îran û Kurdistanê xwedî rolekî aktîv yê siyasî bûne. Piştî ku Mihemed Xanî Qaçar demezrênarî silsileya Qaçariyan bi jinavbirîna desthilatdariya Zendiyan desthilatdariya hemû Îrana mezin girt destê xwe, fermandarê Kurd Sadîq Xanê Şiqaq jî hevkarê wî bû. Sadîq Xan ku xwedî hêzeke zêdetir ji 10,000 kesan bûye, bi kuştina Mihemed Xanê Qaçar jî hatiye tawanbarkirin ku di sala 1797 zayînê de li bajarê Şoş di nava xîveta xwe de tê kuştin. Sadiq Xanê Şiqaq yekemîn kes e ku navê wî di serokaniyên dîrokî de weke fermandarekî Kurd yê girêdayê êla Şiqaq hatiye nivîsandin. Piştî wî malbeta Sîmkoyê Şiqaq di qada siyasî ya herêma Bakurê Rojhilatê Kurdistanê de xwedî navekî xuya kirîne. Ji van kesiyetiyan Îsmaîl Xanê Mezin, Cazê jina Îsmaîl Xanê Mezin û dayika Elî Xan, Elî Xan, Mehmed Paşayê karê Elî Xan, Cever Axa, Gulîzera Cever Axa û Sîmkoyê Şikak ku tev bi nemerdî û avayî xwepandinê ji aliyê Îraniyan ve hatine kuştin. Êla Şikak ji du tîreyên Kardarî û Ebdoyî pêk tê. Tîreya Kardayî ji deh şaxên Fenekî, Mamedî, Nîsanî, Delan, Delanî an jî Delî, Xidirî, Botan, Hinare, Pisaxa, Gewrik û Xelûfan pêk tê. Tîreya Ebdoyî jî ji van şaxên jêrê pêk tê, Kizinî, Keçelî, Pisaxa, Malbeta Sîmkoya Şikak, Etmanî, Çerkoyî, Mendulekî, Nehmetî, Êverî û Şekirî. Ji van her du eşîran tev di bin desthilatdariya Saxiyan de bûne ku di çaxê serhildana Sîmkoyê Şikak de û di bin rêvebiriya wî de bi wê Konfederasyona Eşîretan hevgirtinek bi hêz di navbera Eşîreta Şikak, Herkî, Ertûşî, Dirî hat çêkirin. Bi gorî ku mezin û rîspiyên Eşîreta Şikak didin diyarkirin, eslê van ji Cizîra Bûta hatiye. Û navê yekemîn kesê vê malbetê Ebdû bûye ku bi ne kurê xwe ve ji vir ber bi herêma Urmiyayê û Soma Biradost koç kirine. Hêjayê gotinê ye ji eşîreta Şikak li Sûriyeyê Efrînê Êzdî hene. Di Rojhilatê Kurdistanê de ji çaxê serhildana Kela Dimdimê heya roja îroyîn hemû rêberên Kurd bi navê çareserkirina pirsgirêka Kurd û hevdîtinê hatine xapandin û bi avayekî dûr ji exlaqê siyaset û mixenetiyê ji aliyê desthilatdarên Îranê ve hatine kuştin. Ji serokên êla Şikak Sîmkoyê Mezin Îsmaîl Xan, Elî Xan, Cever Axa û Sîmkoyê Şikak tev bi navê hevdîtin û çareserkirina pirsgirêkên siyasî bi nemerdî ji aliyê desthilatdarên Îranî ve hatine kuştin. Mehmet Axayê Şikak jî piştî kuştina kurê wî Cever Axa çû Îstanbûlê ku ji Sultanê Osmanî Sultan Abdulhemîd dehwa hevkariyê ji bo heyfê tolîldanê xûna kurê xwe bike. Li vir rêzek taybetî jê re hat girtin û nasnamê paşa dan wî. Lê bi hevldanên berdevkên Îranê Mehmet Axa negihîşt armanca xwe û li Stenbolê bi komployeke hatiye kuştin. An jî bertêkiliyên wî yên bi malbeta Bedirxanî û mezinên din yê Kurd li Stenbolê ji vir hatiye dûrxistin û di jiyana dûrî Kurdistanê vefat kiriye. Kuştina Cewer Axa û destpêka serhildana Sîmkoyê Şikak. Cewer Axayê Şikak li sala 1950 an Tebrîzê hat şehîdkirin. Cewer Axa ku di nava êla Şikak de wek cigirî bavê xwe dihate hesibandin, bi wayî fermî bi destûra dewleta Qaçarî li herêmên Rojavayê Gola Urmiyê hikimdarî dikir. Cewer Axa ji ber hinek taybetmendiyên xwe yê mîna mêrxasî, merdiyatî û destvekiriyê di nava gelên vê herêmê de pir dihat hezkirin. Sedem jî ev bû ku wî parok ji vê talana ku ji dewlemendan distand di nava feqîr û belengazan de belav dikir. Ji bona vê jî Cewer Axa ji alî Ewropî û gerîdokên Rojavayê wek Robîn Hoodê Kurdan hatiye binavkirin. Sala 1950 an dema ku Muzeferdîn Şahê Qeçar bi sefer çû Ewropayê li bajarê Tebrêzê kurê xwe Mihemed Ecilî Mîrze wek cîgirê xwe hilbijartibû. Wê demê Huseyîn Qulîxan Nîzamulseltenê jî kiribû welî giştî Azerbaycanê. Dîroknivîsê Azerbaycanî Ehmed Kesrevî di vê derberê de dibêje, Nîzamulseltenê bi wayîkê fermî Cever Axayê Şikak wexand bajarê Tebrêzê û jê dawa kir ku ji bo gotûbêja li ser pirsgirêkên sînorê dewleta xwe û dewleta Osmanî bi hev re bişêvirin. Her wiha van soz da Cever Axa ku dewlet yê li wî xweş bê û daxwazên wî jî yê bên cîbicîkirin. Lê pişt re ferman da Mihemed Husên Xanê Zerxan Qeredaxî ku Cever Axa wexwîne bi sereya xwe û bi awayekî ku ev pê nehesin wî û mirovên wî pê re bikujin. Havîna sala 1950 an piştî ku Cewer Axa bi mezinên êla xwe re şêwirî digel heft siyarên xwe yên ku di karê şervanî û mêrxwasiyê de zîrek û netirs bûn ji Kela Çariyê ber bi bajarê Tebrîzê meşiyan. Heft kesên hilbijartî ku bi Cewer Axa re çûn ev bûn. Xalê Mistê, Xalê Mîrza, Xalê Cewer û Sîmko, Sedo, Hacî Elî, Çaço, Meho û Qasim. Piştî 40 rojan ji alî Welîhedê Îranê Mehmed Elî Mîrze ve fermana kuştina Cewer Axa bi telegrafeke gihîşt destê Nîzamulseltenê û ev di seraya dewletê de hat kuştin. Ji heft kesên ku bi Cewer Axa re bûn pênc kesan karî bi şerekî giran xwe ji bajarê Tebrezê bigihînin Kela Çarî û xebera bûyarê bigihînin Kurdên herêmê. Cewer Axa bi du hevalê xwe Miho û Sedo hatin şehîdkirin, cinyazên wan ji ku xelkên Îranê bibînin darda kiribûn. Mihemed Axa ji bo tolhildanê biriya Siltan Ebdulhemîdê Osmanî çû Îstanbûlê lê nikarî raya wan ji bo wî karî bikişîne aliyê xwe. Wek hat gotin ev bi komployên konsolosê Îranê êdî Îstenbûlê venegerî Kurdistanê û bi her awayê ku bû hat vindakirin. Kurdan ku bi şeweyek aktîv di şorêşa meştûrxwazên Îranê 1950, 1911 de xebat dikirin, ji vî karê Nîzamulseltene nerizîbûna xwe dan xuyakirin. Her wiha azadîxwazên din yên Îranî li bajarên mîna Tebrez û Teyranê jî ev karê dewleta Îranê şermezar kirin. Di vir de pêwîst e rastiyeke dîrokî li ser bizawa Kurdên Rojhilatê Kurdistanê neyê jî bîrkirin ku ji alîkî pirsgirêka netewî di navbera Kurd û gelê serdest de hebûye heta roja îro hê jî heye û ji aliyeke din ji pirsgirêka olî cudabûna mezheb her tim di navbera Kurd, Faris û Azeriyan de nakokiyê siyasî û civakî afirandine. Dewleta navendiya Îranê ji çaxê Sefefiyan heya roja îro mezhebê Şîîtî weke amrazekî giran ji bo meremên xwe yên siyasî li dijî xwestekên gelên din yê ku di Îranê de dijîn û bi mezhebê xwe sunî ne bi kar anîne. Her wiha Şîîtî ji van re mîna dîwarê parastina sînorên van yên desthilatdarî û cewgrafiyê bûye. Azerî yên Şîî ye ku ji çaxê Sefefiyan heya roja îro ji aliyê dewleta navendî ve weke gelê desthilatdar di herêma Urmiyeyê de hatine bicîwarkirin. Li hemberî pirsgirêka Kurdan ya netewî ji cudabûna mezheb bêtir maf standine û Kurd bi her du çekên cudabûna mezheb û netewî hatine bindestkirin û qirkirin. Bi taybetî çaxê desthilatdariya Sefefiyan de karbidestên împeratorî gelek xebitîne ku bi riya mezheb Kurdan di nava xwe bihelînin û bi vî rengî pirsgirêka Kurdan ya netewî ji holê rakin. Lê di vî karê xwe de li hemberî evîna Kurdan ya ji bo doza netewî zêde bi ser neketin. Her çend bi hezaran Kurd ji Kurdistanê ber bi Xorasan, Qezwîn, Mazenderan û herêmên din yên Îranê sirgûn kirin lê nikarin temamî hesên wan yên netewî ji holê rakin. Pey kuştina Cever û Mihemed Axayê bavê wî Sîmko ku xortekî ciwan bû li ser daxwaz û şêwra rîspiyên eşîrata Şikak bû cîgirê birayê xwe yê mezin. Ev di rewşekê de bû ku du hesên niştîmanperwarî û tolildanê di dilê mejî û Sîmkoyê ciwan de gelek Pês bûn. Destpêka şoreşa Sîmkoyê Şikak û sedemên bingehîn. Piştî şoreşa Şêx Ebdulayê Nehîr 1880 salê Zeyînê, serhildana Smayîl Axayê Şikak di Rojhilatê Kurdistanê de şoreşa herî mezin û domdirêj tê hesibandin. Di çaxê vê şoreşê de bû ku kesiyetiya têkêrbûyî ya Kurd wek neteweke hinekî bişkivî û hesên milî di nava Kurdan wê perça Kurdistanê de zêdetir ji berê zindî bûn. Kurdan karî wek netewe hebûna xwe di hemû Îranê de bidin selmandin û berewa jî xwesteka şovînîstên Faris hurmeta xwe ya civakî û siyasî wek mirazekî dîrokî biparêzin. Ji bo navê jî nivîskar û dîrokzan Krîs Koçera Sîmkoyê Şikak bi bavê nasyonalîzma kurdî di Rojhilatê Kurdistanê de bi nav dike. Êvariya roja sî Hezîranê 1930 salê li bajarê Şîno cinyazê qeyremanê dîroka azadîxwaziya Kurdistanê Sîmkoyê Şikak li ber piyê leşkerên Îranê ye. Li gor gotina mezinên Evdoyiyan, Sîmko di çaxê şehîdbûna cevera xwe de xortekî 18 19 salî bûye. Yanî sala ji dayikbûna wî 1887 an jî 1888 yê zayînî ye. Her wisa Tayîrxanê kurê Sîmko dide diyarkirin ku dema bavê wî li bajarê Şînoyê hatiye şehîdkirin temenê wî 42 an jî 44 salî bûye. Sîmko ku ji alî xalî Mîrzê û mezinên yê êla Şikak ve wek cigirê bav û birayê xwe yê mezin hatibû hilbijartin, dilê xwe de ji bêbextî û nemerdiya desthilatdarên dewleta Îranê kînek mezin ji wan girtibû. Wek tê gotin Sîmko civaniya xwe de xortekî şervan, netirs û di rehê wî de hesa tolîhildanê gelek bi hêz bûye. Ji ber van hemû derd û belayên ku bi ser malbeta wan de hatibûn, mirovekî kêm axaftin û xemgîn bûye û gelek xwe re ponijiye. Hesa Tolildanê jî bi sedemên dîrokî ve girêdayî bû. Sîmko baş zanî ku ji bapîrê wî yê mezin Îsmaîl Xan bigire heya birayê wî Ceveraxa tev nemerdî ji aliyê berpirsyarên dewleta Îranê ve hatine xupandin û kuştin. Ji bo navê baş zanî ku desthilatdarên Îranê ji wî li wî jî nagerin û wê rojekê bela xwe li wî jî bidin. Çimkî Sîmko xwedî hêzeke mezin ya leşkerî bû û wek mezinê eşîreta Şikak di nava Kurdan de mirovekî bi qedr û rûmet bû. Wî dizanî ku Îranî dixwazin wî jî weke bira, bav û bapîrên wî bikujin. Lê ferqa di navbera Sîmko û bira û bavê wî de di vir de ye ku bîr û rayên Sîmko yên siyasî wek rêvebir û kasiyatek siyasî yê Kurd ji bo azadî ya Kurdistanê bêtir geş bûn. Çaxê ku cîgirê Welî Azerbaycanê Mukerem El Mulîk di sala 1919 de pevkariya Ermeniyan bombeyek çêkirin û di nava qutiyekê de bi navê Şîrînîş Sîmkoyê re şandin çi jî bû sebebê şehîdkirina Elîxanê birayê Sîmko, neyartiya Sîmko bi dewleta Îranê re derbazî pêvajoyek siyasî û eşkeretir bû. Têkiliya Sîmko bi du kesiyetiyê Kurd Ebdulrezaq Bedirxan û Seîd Teha Gîlanî, Nebiyê Şêx Ubeydullahê Nehîrî re şoreşa di bin desthilatdariya Smaîl Xanê Şikak de di Rojhilatê Kurdistanê de û heya radayekê jî li Bakurê Kurdistanê berfiretir kiriye. Lê wek jêder û şedên zindî dibêjin Seîd Teha Gîlanî heta dawiyê Sîmko re nemaye û navbera van li ser awayî têkiliya bi Îngilîzan re têk çûye. Lê bi vê re jî Sîmko gelên caran behsa wê rastiyê kiriye ku armancên şorêşa wî ji bo berjêvandiyê netewî bûne û tenê ji bo tolvekirinê nîbûye. Di vê derbarê de Sîmko gotiye, Hemû kes zane ku gelê Kurd heya niha çi bi ser de hatiye. Mirovên wan yên mezin yên weke Smaîl Xan û Elî Xan bi şêweyek gelek zulmî ji aliyê Îraniyên ve nav çûne. Ez niha ji bo gelê Kurd têkoşînê dikim, lê tolhildana ji zordar û bedkaran hê ji maye û ji bîr nabe. Mîna ku di roja îro de ji bo hemû serokên Kurd eşkere bûye, Sîmko jî zû pê hesiyaye ku dewleta navendiya Îranê mafê azadî û vekeheviyê heta di nava sînorên Îranên yekgirtî de jî nade gelê Kurd. Ji aliyê rastê Sîmkoyê Şikak, Xusroyê kurê wî, Suleyman Sefîq Paşa du kesên li ser piyan nehatin nasandin. Sîmko ku gelek kes hereketa wî bi zavek eşîretî û herêmî dihesibînin, li gor pîvanên vê çaxê mirovekî zane bûye û haya wî ji siyaseta Îran û cîhanê hebûye. Hevaskar Sîmko bi namaya ku biriya serleşkerê Îngilîzî ji Zefer Elî Dûrê re şandibû wê rastiyê baştir me dide selimandin. Sîmko di bareke namayê xwe de dibêje. Em pir baş zanin ku hinek neteve cîhanê de hene ku hejmara wan nagihîje çareya Kurdan, lê ev gihîştina xweziyên xwe ku mafê otonomiyê ye, lê Almanan binêrin ku çawa ev karê wan di nava xwe de pêk anîne. Bi rastî ger netewa Kurd Îranê de negihîje mafê xwe, êdî mirin û neman jê re baştir e jiyan û mayînê. Di vê roja ku em tê de dijîn, dewleta Îranê bixwaze an jî nexwaze em mafê xwe ye otonomiyê dixwazin. Êdî ev xweziya hemû mirovekî Kurd û ji xelqê me re jî jiyaneke nû ye. Ev name dide diyarkirin ku Sîmko mirovekî dûrbîn bûye û ji bo standina mafê gelê Kurd bi armancên mezin û planên nû dest bi xebata xwe ye siyasî kiriye. Her wiha tenê naveroka vê nameyê dîrokî ku bêguman di arşîva mîleya Îranê de hatiye parastin, ji bo van nivîskar û lêkolînvanên şovînîst ku tenê bi awayekî negatîv behsa kesiyetiya siyasî û serhildana Sîmkoyê şikak kirine û hê jî dikin, baştir in belgeyê ji bo salmandina derev û bixdanên ku van ser serok û bizavên Kurdan yên azadîxwazî nivîsandine. Destpêka şerên giran. Ji bilî van şerên biçûk ku di navbera hêzên Sîmko û Îranê de qewimîne, çend şerên mezin ku bûyara van dîroka Rojhilatê Kurdistanê de cî girtiye girîng in. Ji van şerên girîng şerê girtina bajarê Urmiyê, şerê Gulmanxanê li bakurê rojhilatê Gola Urmiyê, şerê Miyanduab 1922, şerê Şekeryazî, şerê Sarîtaç, şerê azadkirina Mehebetê û şerê Kela Carî ku mezintirîn şerê serhildanê tê hesibandin. Piştî ku hêzên Kurdan bajarê Urmiyê ji destê leşkerên Îranî derxistin, Urmiye wek paytexta desthilatdariya Kurdan hat hilbijartin û Emerxanê Şikak ji aliyê Sîmko ve bi hakimê bajêr hat kifşkirin. Di şerê Gulmanxanê de hêzên Kurdan bi girtina Gulmanxanê riya ku bajarê Urmiyê Tebrêzê ve girê dida girtin. Di şerê Şekeryaziyê de fermandarê hêza dewleta Îranê Emîr Erşed hat kuştin. Emîr Erşed birayê Mehmet Husên Xanê Zerxem bû ku di sera xwe de Cever Axa kuştibû. Lê di dawiyê de Kurdan nikarî hemberî hêzên dewletê berxwe bidin û bajarê Urmiyê ku bi qasî çar salan destê Kurdan de bû ket jêr desthilatdariya hêzên Îranî. Di şerê Mûyanduabê de Kurdan bi şikênandina hêzên artêşa Îranê serkeftinên mezin dest xistin. Lê karê herî giring û dîrokî kuştina xweyînê navdar Xalo Qurban bû. Xalo Qurban ku ji Kurdên Hersînê ye yek ji van fermandarên şorêşa Mîrze Koçekxanê Cengelî bû ku li dijî dewleta navendiya Îranê li bakurê Îranê serî hildabû. Lê pişt re Xalo Qurban ji Mîrze Xanê Cengelî qetiya û di bazara xwefirotinê de ket xizmeta artêşa Riza Peylevî. Xalo Qurbanê Kurd bi hevkariya artêşa Îranê karî şorêşa Cengeliyan bişkêne û daviyê da serê serokê şorêşê bi xelat ji Riza Xanê Pehlewî re bir koçka Teyranê. Li hemberî vê xizmeta wî ev bû fermandarekî artêşa Îranê. Sîmkoyê Şikak li ber derê Kela Cariyê. Xiyaneta Xalo Qurban ku ji gelê Kurd re mîna deqeke reş û tejî şermezariyê bû, berdewam bû heya dema ku Riza Şahê Pehlewî ev şand meydana şerê li dijî serhildana Sîmkoyê Şikak. Lê vê carê di şerê Muyanduabê de ev xweyînê xwefiroş bi destê şervanên Kurd hat kuştin û nekarî xiyaneta xwe ya rûreşanê bidomîne. Cihê şayînetiyê bû ku xayînekî Kurd bi destê şervanên serokekî Kurd hatibû kuştin. Di şerê azadkirina bajarê Mehbedê de fermandarê giştî Şêr Sîmko bi xwe bû ku Seîd Taha Şebzînî Gîlanzede jî hevkarê wî bû. Piştî şerekî giran bajar ket destê Kurdan û 600 jandarmên Îranî ku di bin seroktiya Major Melîkzade de bûn tev hatin kuştin. Dema şerê Sarîtac de jî ku li sala 1922 dan li herêma Selemas Dilêman qewimî hêza Kurdan nekarî hemberî hêzên Îraniyan berxwedanê bike. Şer heya dagirkirina Kela Cariyê berdewam bû. Piştî ku Kela Cariyê hat girtin, Sîmko û hezar kes ji siyarên xwe re derbazî Bakurê Kurdistanê bûn û ji aliyê artêşa Tirkiyeyê ve hatin bêçekkirin. Lê ev ne dawiya şerên Kurd û dewleta Îranê bûn. Şehîdbûna Sîmkoyê Şikak li bajarê Şîno. Siyaseta ku Riza Xanê Pehlevî di nava Kurdan de dida meşandin û mixabin di vê siyaseta xwe de jî bi ser ket, ev bû ku bi rêya pere û dirav axa û serok eşîretên Kurd ji bo aliyê dewletê dikişandin. Heta li ser şehîdbûna Sîmko jî guman heye ku hinek axayên Kurd xiyanet li wî kirine û ev neçar kirine ku ji bo hevdîtinan xwe bigihîne bajarê Şînoyê. Berdevk û desthilatdarên Îranê ku her tim bi riya xwepandin û xiyanetê xwe nêzî siyasetvanên Kurd kirine, dîsa jî ji bi navê hevdîtinên çeraserî Sîmko hat razîkirin ku bê bajarê Şînoyê û bi serleşker Muqedem re hev bibînin. Ji bo navê jî wan bi riya Teymûr Axa ku dêmek bû bi birîndarî destê dewletê de hêsîr bû, nemayek Şîmko re şandin ku vê demê li gundê Borzan bû. Sîmko bi çend siyarên xwe re hatin çayê Qendîl û li vir jî bi Xurşîd Axayê Herkî re ber bajarê Şînoyê meşiyan. Li vir fermandê bajarê Şîno Serheng Sadîq Xanê Nûrozî ev bir mala xwe. Lê hatina serleşker Muqedem derev bû û ev li benda derfeteke bûn ku Sîmko bi tenê bikişînin dervayî bajarê Şînoyê û wî li vir bikujin. Davîdo jî bi sebeba pêşwazîkirina serleşker Muqedem dervayê bajarê Şînoyê bi vê davika ku jê re danîbûn êvariya 30 Hezîranê 1930 salê Sîmkoyê Şikak hat şehîdkirin. Her çend şer de Sîmko û siyarên wî gelek kes ji serbaz û leşkerên dewletê jî kuştin lê wî nikarî wê carê xwe ji destê wan rizgar bike. Cenyazê Sîmkoyê sê rojan li bajarê Urmiyê neveşartî danîn ku gel lê binêre û Kurdan jî pê bihesînin ku serokê wan hatiye kuştin. Berpirsyarên dewleta Îranê ji bo zanîna vî hindeka 100% bizanibin Sîmkoyê şika kuştine, jina Sîmkoyê ya bi navê Fexriyê Eqîbalî Azerî bû anîn ser meytê wî û vê jî bi nerehetî ji wan re got, Belê, ev mêrê min Smayîl Axa ye. Ez ji rûyê tiliya wî ye birî dizanim ku berî çend salan ji ber jehra marê ku pêva dabû bi destê xwe bi kêra xwe birîbû. Birayê Sîmkoyê Şikak Ehmed Axayê Şikak bi çend şervanên xwe re li Kela Cariyê da. Dema ku xebera kuştina Sîmko gihîşt kuçka paşatiya Îranê, heya hefteyekê şahî û kêfxweşî hatin darêxistin û hemû kuçe û kolanên bajarê Tehranê bi ronahî û gulan hatin xemilandin. Riza Pehlevî mezintirîn dijminê xwe di Kurdistanê de ji holê rakiribû. Trajediya ji navçûyîna malbeteke mîna malbeta Smayîl Xanê Şikak tiştekî hêsan nîbe ku dîrokê de bê jibîrkirin. Malbeta ku ji bo doza Kurdistanê gelek bedelên mezin pêşkêş kirin. Bi awayeke ku heta roja îro jî desthilatdarên Komara Meleyên cinayetker şirmet û girangiya malbeta Sîmko di nava Kurdan de ditirsîn. Şehîdbûna qehremanekî mîna Sîmko bû sedem ku heya pêkhatina Komara Kurdistan ya di bin seroktiya Pêşewa Qazî Mihemed de li sala 1946 an bêdengiyek xemgîn li Rojhilatê Kurdistanê hakim be. Sîmkoyê Şikak di çaxê desthilatdariya xwe de gelek xebitiye ku bi dewletên biyanî re têkiliyên siyasî pêk bîne. Di vê navê de bi taybetî ev xebitiye ku bi dewleta Îngilîstan û Sovyetistana berê re têkiliyên dayne û bala wan ser çareserkirina pirsgirêka Kurdan bikişîne. Lê van ji ber berjewendiyên xwe yên aborî û giring nebûne cihê jeopolîtîk yê axa Kurdistanê, bihayekê qîmeteke isa nedane pêşniyarên vî serokê Kurd. Sîmko bi rêya Seyîd Teha Gîlanzede pir xwestiye ku ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd û pêkanîna dewleteke Kurdî bi berpirsiyarên Îngilîz Iraqê hevdîtinan pêk bîne, lê di vê daxwaza xwe de bi ser neketiye. Her wiha ev ji Şêx Mehmûdê Berzencî bi gilî û gazince bûye ku baweriya xwe bi dewleta Tirkan re tîne. Ji bo navê jî ev di derberê Îngilîz û Tirkan de wiha dibêje, Îngilîz û Tirk her du jî bo çareserkirina pirsgirêka serxwebûn û serbestiya Kurdistanê derevan digel me de dikin. Ev me dixapînin. Îngilîz dixwaze tewaya Kurdan mîna xulam û berdayan ji bo armanc û daxwazên xwe yê ceft bi kar bînin û bixebitînin, mîna meymûnan me ji xwe re bireqisînin û ev jî bi me bikenin. Ev dixwazin me hlimberî netewa me şermezar bikin. Ev ne karê min e, ez xiyanetî li gelê xwe nakim. Tirk û Îngilîz her du jî hev xirabtir in lê ji her kesî zêdetir Kurd ji bona xwe xirab in. Kurd pişta hev nagirin, hînî xizmetkarî bûne, baweriya wan bi xwe tune û mezindaya hev du napejirînin. Simko bêtirî her tiştî ji xiyaneta axa û begên Kurd dilşikestî bû ku di rojên xweş de mîna mêşa dora şîrînî kêleka wî dûr nediketin lê di rojên tengayê de xwe ji wî dûr dixistin. Xaleke din ya herî giring ev karên rewşenberî û çandê ku Simko di çaxê desthilatdariya xwe li bajarê Urmiyê da meşandin. Yekemîn car dîroka Rojhilatê Kurdistanê de Simko ket vê fikrê ku di warê ragihandinê de jî bingehek bê avêtin. Sala 1912 li bajarê xwe Ebdulrezaq Bedirxan bi piştgiriya siyasî û diravî ya Simkoyê Şikak koverek mehane bi navê Kurdistan veşand. Her wisa li bajarê xwe dibistana kurdî ji bo zarokên kurd vekirin ku ev du karên han kîna desthilatdarên Îranê jî dijî kurdan gelek bilind kiriye. Salên piştî Şerê Cîhanê yê Yekemîn yanî ji sala 1919 heya têkçûna şorişê rojnameya bi navê Roja Kurd û pêştirê tenê bi navê Kurd ku organa fermî ya dewleta wî bûye hatiye veşandin. Roja Kurd an jî Kurd rojnameyek heftena bûye. Sernivîsarê vê rojnameyê Nemir Mele Mehmedê Turcanîzade bû ku karê amadekirina rojnameyê di veşanxana Xeyrat de li bajarê Urmiyeyê dimeşand. Her wiha Simko ji bo agahriya ji rewşa siyasî û leşkerî hemû herêmên di bin desthilatdariya xwe de ji telefonê mifa standiye û bi vî awayî pêwendiyên hemû fermandarên eniyên şêr bi kela cariyê re hebûne. Beriya ku Simko bi awayekî berfireh dest bi şêr û şorêşa li dijî dewleta Îranê bike, pevkariya Ebdulrezaq Bedirxan û çend giregirên din yên Kurd komelek bi navê Cîhandanî li bajarê xwe damezirandibûn ku komelek rewşenbîrî bû û bêtir xebata çandî û rewşenbîrî dimeşand ku di xala di behsa hinek ji wan karê giring bi kurtî hat kirin. Simko pir xebitiye ku bi kesiyatî û bi zavên ku li dijî rejîma Îranê serî hildane têkiliyên siyasî dayîne. Ev şorêşgerê Azerbaycanî Mehmet Xiyabanî re di nava peywendiyan de bûne. Herwiha Simko û serdarê şorêşa Bakurê Îranê Mîrza Kûçik Xanê Cengelî xebitîne ku di navbera şorêşa Kurdistan û Bakurê Îranê de dan û standinên siyasî pêk bînin. Lê guhêrandinên siyasî ev derfet nedaye van ku wî karê dîrokî bigihînin encamê. Di nava Kurdan de rexneyeke herî zêde ku ji kesiyetiya Simkoyê Şikak re tê kirin, kuştina Mîr Şîmûn, rêberî olî û siyasetê Asûriyên Hekarî ye. Di nava Kurdan de rexneya herî zêde ku ji kesayetiya Simkoyê Şikak re tê kirin, kuştina Mar Şîmûn, rêberê olî û siyasî Aşûriyên Hekarî ye. Lê di vê derbarê de gelek lêkolînên berfireh û her halî pêwîst in ku sedemên sereke yê vê bûyara dîrokî bên eşkerekirin. Gelo di vê demê navbera Kurd û Asûriyan de çi sedemên siyasî û olî civakî hebûne ku Simko biryara kuştina Mar Şîmûn daye? Di vê demê de dîtinên cida jî hene ku yek ji van jî dîtina mezinên Şikak bi xwe ye. Ev ji bo vê karê serokê Kurd Simko sedemên siyasî û olî bêtir destnîşan dikin. Bi her awayî ev karê Simko bûye sedem ku gelê taybetî piştî kuştina wî li Şîno dilsariyeke hember vî karî vê bidin xuyakirin. Li derbera vê xala giring de lêkolînek berfireh pêwîst e ku sedemên bingehîn ji bo vî karê Simko bên eşkerekirin. Simko xwedî hêzeke leşkerî ya pirmezin bû. Hejmara pêşmergiyên vî carna digihîşte 20,000 kesan. Lê mixabin tevaya van şervanan mîna artêşeke hevgirtî û di bin ala partiyeke siyasî de xebata xwe nekirine. Her eşîrek di bin seroktiya mezinekî di vê eşîretê de bûye û rengekî taybetî ji bo nasandina eşîret û hêza xwe hilbijartine. Mêranî û mêvanperweriya Simkoyê Şikak û nemerdî û xiyaneta Riza Şahê Peylevî. Riza Mîr Penc ku bi hevkariya Îngilîzan ji pileya serleşkeriyê bû Şahê Îranê di sala 1925 an de ji bo serhildaneke çû Azerbaycan û Kurdistanê. Armanca vî ya herî mezin ev bû riyakê ji bo dawî anîna serhildana Simko peyde bike û desthilatdariya xwe hemû Îranê birêk bike. Serleşkerên Îranî pir dev Riza Şahê Pehlevî kirin ku dev ji vê sefera xwe bide. Lê ev razî nema û xwest ku ji nêzîk ve Simko bibîne. Tê kifşê ku hemû di vê baweriyê de bûn ku Riza Şah êdî ji vê seferê venagere û bi destê Sîmkoyê bê kuştin. Dema ev bi 62 kes ji fermandar û hêza xwe ya taybetî ve nêzî bajarê Selmaşê dibe, yekemîn dîtin 5000 siyarên Sîmkoyê Şikak bi rûyekî sar pêşwazî li şahê Îranê dikin û rêzek taybetî jê re nedigirtin. Sîmko jî wek serokekî Kurd bi kincên Kurdî û himberî şahê Îranê sekinî û pêşwaziyek sar û bi ser lêvê bixêrhatina wî kir. Pişt re her du bi hev re çûne karvansarayekê û li ser pirsgirêkên herêmê axivîn. Wek tê gotin Riza Şah pir tirsa bû ku Sîmko wî û hemû kesên wî bikujin. Ji bona vê jî heya berî sibê ji tirsa neraza bû û êdî dest bi jiyana xwe şuştibû. Ev her dem li benda vê hindê bû ku siyarên Sîmko êrîşî van bikin û tev de bên kuştin. Her çend piştî ev qas bûyarên ku Sîmko bi çavên xwe dîtibûn, êdî baweriya wî bi desthilatdarên Îranê nemabû. Lê derfetek dîrokî ji dest da û vê şevê Riza Şahê Pehlevî nekuşt û ev ji destê wî filîtî. Sîmko pişt re gotibû. Mezintirîn şaşiya min di vê şevê de ev bû ku min Riza Şah nekuşt. Vê şevê Riza Şah ji serleşker Taymasîbî dawa kir ku karekî bikin û Sîmko mijûl be û dem derbas be û roja din zû ji vir ber bi Urmiyê hereket bikin. Van bi lîstika textê nert vê şevê Sîmko mijûl kirin û roja din Sîmko pê hesiya ku Riza Şah ji destê wî derketiye û defetek zêdîn ji destê xwe daye. Dema ku Riza Peylevî hevrekartiya hêzên biyanî desthilatdariya xwe li her dera Kurdistanê pêz kir, bi wayê ku li jor hatin gotin ji bo hevdîtinên siyasî Sîmko vexwendin bajarê Şînoyê û li vir ev bêbextî hat kuştin. Gelo ger di serdena Riza Pehlevî ya bi Kurdistanê ev bi destê Sîmko bihata kuştin, riya dîroka Îranê wê bihata guhêrandin an na? Bêguman wê gelek guhêrandinên siyasî çêbibûna. Lê wek me dît Sîmko bi ji dest dayîna derfetek mezin bû sedem ku pişt re Riza Pehlevî bi nemerdî ve bikuje. Ev ya netîcê û berhemê mêvanperwerî û merdayetiya Kurdan bû û pêştirê komkujiyên her du şahên Îranê Rojhilatê Kurdistanê pêk anîn jî bersîva mêvanperweriya serokên gelê Kurd bûn. Gudarên delal îro vegudariya dereqa malbet, kesiyatî û şorêşa mêrxasên Kurdan Sîmkoyê şikak kir. Gudarên ezîz li ser jiyan, derd û elemên malbeta Sîmkoyê nemir heya niha gelek dengbêj û hunermendên navdar beyt û stran gotine. Biriya van stranan jî mirov dikare malvêranî, ket û zehmetiyên ku vê malbetê mezin ji bo doza bi şan û şerefa Kurdistanê kişandine, bibîne. Hûn ê îro bibîn kilameke nû pêşkêşî mêrxwesê Kurdayê legîndar Sîmkoyê Şikak. Mûsîka û gotinê kilamê sêvirandiye hunermend Şeyram Dostan. Kek Şeyram Dostan bi xwe xelqê Rojhilata Kurdistanê ji bajarê Urmiyê ye. Ew êdî 20 sal e bi malbeta xwe ve li Kanadayê dijî. Hêjayê gotinê Gudarê Ezîz Kek Şeyram Dostan ji eşîreta Sîmkoyê Şikak ji eşîra Evdoyî ye qebîla Nemetî ye. Bapîrê wî Meho li bajarê Tevrêzê li gel Cever Axa şehîd bû. Kek Şeyram Dostan gelekî spas dikim ji bo alîkariya wî dema amadekirina bernameyê me û kilama wî ye nû. Em jê re temenê dirêj, saxî, silabetî û serkeftinê dixwazin. Kilam cara yekemîn dê veşandinê li stranê ji aliyê dengbêj behsa jiyan û kuştina Sîmkoyê Şikak ji bi destê leşkerên dewleta Îranê tê kirin. Çawa Minîdî got kilam cara yekemîn tê veşandinê îro premiyêra kilama ser navê Sîmko ye. Kerem kin gudar kin. Lê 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 wa ê lê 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 wa ê lê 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 wa ê. Sibe bû berê roj lê danê ka xezekê hatiye Tewrêz û Têranê li bal şahê wê Îranê wey. Belê li bal Simayla Xababê Xusro dibê cebilanê bê şinol wê dîwanê wey. Belê şad û şûdê Simayla Xababê Xusro li dinê da gelek hene. Divê baweriya me ecemana ê min wê sundekî xarî bi min sevê bi Quranê. Belê gava wê carê ez vegerim ez ê 1700 salê Kurda lew civîne em derbas bikim şino belê rizgar kim ta bajarê Merîwanê. Delê lê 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 wa ê lê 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 wa ê lê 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 wa ê Belê piştî Simayla Xababê Xusro bilanê mêr û mêr xas nemîne li dinyayê. Delê lê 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 wa ê lê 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 wa ê lê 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 wa ê. Demilî ser serê Simayla Xababê Xusro xweş tê dengê wa sîtema gere girê ta matîka de dîsa dengê tivingo Cebirxanê. Demilî qumandar û zabitê dewletê bi têl û têl qirafê xeber didane wê têrawanê. Belê digot mizgîn be bo şahê wê Îranê. Deme wê derbeka lê daye beyna Simayla Xababê Xusro me kuştiye qehremanê Kurdistanê. Delê lê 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 wa ê lê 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 wa ê lê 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 wa wa ê. Belê piştî Simayla Xababê Xusro bilanê mêr û mêr xas nemîne li dinyayê. Lê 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 wa ê lê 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 wa ê lê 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 wa ê. Sebeb û midî cenazê Simayla Xababê Xusro li Şinoyê rakirin li Warmiyê derbas kirin. Belê bera begê bega dane Tewrêz û Tehranê. Demidî şînekî giran ketiye nava Kurdistanê dem got wa xayê min o rabe ser xwe bike bilezîne wey. De tu vê beyna zirav li şal û şapkê Kurdî da bixewlîne belê dîsanê 700 salê Kurda lev civîne wey. Eskerê Îranê bi tevayî bide ber xwe wekû cara ta Tewrêz û Têranê bibezîne Delê lê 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 wa ê lê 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 wa ê lê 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 wa ê. Belê piştî Simayla Xababê Xusro bilanê mêr û mêr xas nemîne li dinyayê. Guhdarên ezîz weşana me ya îroyîn temam bû. Careke din dîsa li ser vê navnîşanê em ê rastî hev bên. Bername Bêla Stûrkî pêşkêşî we kir. Heta nî weşana nû bimînin di xweşî û silametiyê de.